Dem baş xwendekarên hêja, wana me ji refê nehre ye beşê çarem, wana me çi ye? Wana me rêjeyên gûşeyên navdar e ji rûpela sedî em dest pê dikin. Wana me îro berdewama wana me nî a çi bû, wana me nî a çi bû û çi bû? Rêjeyên gûşeyên ê ji gûşeyeke teng re, rêjeyên gûşe sêgûşeyên ê ji gûşeyeke teng re. Me wana me nî çû me çi bir, em piçikî ser biaxivin ji ber ku her du girêdayî hevdû bûn. Me çi birin, me zagonên sayn û kosayn û tancan me birin, me her yek nas kir bê zagona wê çi ye. Ana îro em ê ê navdar bibin. Ji xwe sê gûşeyên navdar cem me hene. Di refê neh de sê ne lê ana bes hûn bigên asta a amadayî hûn ê hinka bêtir jî bibin lê ana di refê neh de hûn ê siya tenê bibin. Em werin dest pê bikin goşeya a sî. Goşeya a sihî. Em werin teşe çêkin. Teşê me çi ye? Sêgûşeyek e, tîk e. A B C di gûşeya B de tîk e û wana gûşeya A sîh danime û dirêjahiya kenarekê danime ji sî heta bî. Çiqas danime? Yek santîmetr danime. Em ana werin heta ku em saynê gûşeya sihî û kosaynê wê û tancanê wê em nas bikin, divê em werin va hersî gûşeya nas bikin û hersî kenara em nas bikin bê dirêjahiyê wê çi qeyse ne, em diriya ware em ê nas bikin bê sayn û kosayn û tancanê sihî a gûşeya sihî çi qeyse yî. Em ana werin vê dekê gûşeya a sîh danime. Li vê dekê ji me re gotine gûşeya bî tîk e lê negotine çi qeyse yê lê divê hûn ji ber xwe bizanibin her gûşeyeke tîk not bile ye. Em ana werin sîh li vê dekê sîh û li vê dekê not. Li vê dekê not bile ye. Hejmarê ew pîvanên her sî gûşeya bi giştî çi qeyse ye 180 ye. Em ana werin gûşeya sî em nas bikin. Gûşeya sî Em werin hejmarê her sî gûşeya bi giştî çi qeyse ye? 180. Em ê kêmekî va her du gûşeya bikin, tiştê ku dimîne bê çi hejmar dimîne wê ew gûşeya sî be. Em ana werin sîh û not dicemeyin. Sîh zêdek notî çi qeyse dime? 120. Li vê dekê 180. 180, 120 jê çû, ma çi qeyse? Ma 60 pile. Gûşeya sî me di vê riyê re nas kir bê çi qeyse ye. 60 ceme derket. Her du gûşe me nas kirin bê çi qeyse ye, yek jê sî hiwa dabû me, a not jî me got her gûşeyeke tîk not in. Ev her du niwa zêdekî hevdu bikin 120 di diwe çi qeyse û nikarin bêjin bê çi qeyse dibîn heta ku bi 180 jî 60. 60 ceme derket me ev nas kir ino ev 60 in. 60 pile. Ana bi jor got vê em her sî kenaran jî dirêjahiyên wan nas bikin bê çi qeyse ye. Wana kenareke tenê dayî me, em ê werin nas bikin bê kenara A, B û A, C çi qeyse ye. Ana gûşeya sîh, gûşeya sîh ev kenara beremberî wê, kenara beremberî wê wê nîvê dirêjahiya jenê be. Ev kenar wê nîvê dirêjahiya. Jenê be. Ji ber ku beramberî gûşeya sîh e. Her kenarek beramberî gûşeya a sîh nîvê dirêjahiya jenê ye. Li vê dekê ev kenar yek e. Yê hejmara yek nîvê kîja hejmarî ye? Nîvê hejmara di doy. Bi vê rêbazî me nas kir ino ev di do santî mitir im. Çi cem me ma? Mal cem me kenarik, kenara a bî. A bî vayî di kenar li cem me em nas kin çi qeyseyî kenarek tenê nenas me em dikarin di riya Fîsaxors re nas bikin. Di riya Fîsaxors re me digot çi? Me digot dama jenê yeksanî Yeksanî kombûna her du kenarên tîk. Kîjanê jeni a, sî ji ber ku beramberî gûşeya tîk e. A, sî, dam. Yeksan a, bî, dam, komkirin, sî, bî, dam. A bî çi qeyse danime? Em ew biborin a sî dam çi qeyse ye? Di do. Di do dam. A bî nenasim. Komkirin sî bî. Sî bî çi qeys danime? Yek û dam. Ana werin di do dam di bi çar a bî dam komkirin yek dam yek em werin cê wa biguherin ê nas li alîkî û ê ne nas li alîkî a bî dam me cê çara me guhert ew cê yekê biborin. Çar, kêmek, yek, qeysa dime, sê daîme. Lê ev a bî dam e, em werin bikin kokdama wê, a bî bi kokdam, kokdam, em bikin kokdama siya, kokdam, sê dibînin. Me her du kirin kokdam, ji bo dam kokdamê here û sê jî me kir kokdam, dibe kokdama sisiya. Ana her sî kenarên me me nas kirin bê çi qeyse ye û her sî gûşeyên me jî me nas kir bê çi qeyse ye. Em werin sayn û kosayn û tancanê gûşeya sihî nas bikin. Em destpêkê sayn. Saynê kîja gûşeyî a sî. Me digot zaxona sayn çi bû? Sayn beramber beramber belav jen. Ka wer em nas bikin kîjanê beramber e û kîjanê jen e û kîjanê cîran e ji gûşeya a sîhr e. Ana li vê dekê me got ev jen e ji ber ku beramberî gûşeya tîk e. Sî bî beramberî gûşeya a sîhî ye ev çi ye em jê dibêjin beramber. Çi li cem me dimîne cîran a bî cîran. Em ana werin beramber. Beramber kîjanê ye? Sî bî. Sî bî û jen a sî. Em werin sî bî çi qeyse ye? Yek e. Û a sî di du ye. Ana li vê dekê Me nas kir bê saynê gûşeya sihî çi qeyse ye? Yek, belav, di du. Em ana werin kosaynê wê. Kosaynê gûşeya sîh. Zaxona kosayn çi bû? Cîran. Belav jen. Kîjanê cîran e? A B. A B. Kîjanê jen e? A C. Em werin A B. Cîran çi qey samar derketibû? Kokdam C. Sê li vê de kêmar derketibû. Kokdan sê. Jen çi qeys heye? Di do. Li vê dekê jî me nas kir ku kosaynê gûşeya sihî çi qeys heye. Em ana werin ma çi cem e? Ma tancanê gûşeya sî. Em werin zagonayê çêkin. Zagona tancan çi bû? Beramber belav jen. Beramber kîjanê yim? Sî bî. Bibûrin beramber belavî cîran. A tancan. Beramber belavî cîran beramber sî bî ye û cîran a bî. Sî bî çi qeyse ye dirêjahiya wê yek û a cîran a bî kokdan sê ye. Em çawa bikin? Hevdan kokdam sê kokdam sê hevdanî kokdama sê bikin em par û paranê hevdanî kokdama siya bikin çi dime yek hevdanî kokdam sê bi kokdam sê kokdam sê hevdan kokdam sê çi didime sê didime li vê dekê çi qey semar derket Tancanî guşeya a sihî kokdam sê belav sê. Em ana werin guşeya a sîh me dawî kir em werin guşeya 60. Guşeya 60 pille. Em werin dîs Em teşê xwe çêkin ji ber ku wê cîran û cîran û beramber wê bê guhertin ji ber ku wê guşeya me bibe a şêstî. Nefsa hejmara, nefsa guşeya lê wê cê, cîran û beramber bê guhertin. A B A B C Ji xwe gûşeya A ev sîh e, ev 60, ev jî not pille ye, ev dirêjahiyayê kokdam sê bû, dirêjahiya wê yek, ev jî dirêjahiyayê di du santî mitir bû. Em ana werin cîran û beramber li gorî gûşeya a şêstî ew li gorî gûşeya sihî em nas bikin bê çi qeys heye, ew bê li kû dekêne. Gûşeya 60 çi ber kû dekê bi beramberî wê a bî. Li vê dekê bi a bî beramber. Ji xwe ev jen e, beramberî gûşeya tîk e, ev nayê guhertin. Çi cema ma? Cîran. Em ana werin saynê gûşeya şêstî bibînin. Saynê gûşeya şêstî. Zaxona sayn çi belavî çi bû? Sayn beramber beramber belav jen beramber kîjanê ye? A B jen kîjanê ye? A C A C Em werin A B çi qeys heye? Kokdam sê û A C çi qeys heye? Di do. Li vê dekê saynê gûşeya şêstî kokdam sê belav di doyê. Em werin kosaynê wê, kosaynê gûşeya şêstî. Zaxona kosayn me digot çi ye? Cîran, belav, jen. Cîran, sî, bî, sî, bî û jen, a, sî. Sî, bî çi qeyse ye? Yek û a, sî di doy. Kosaynê gûşeya şêstî yek belav di doyê. Em ana werin tancanê. Tancan gûşeya 60 pile. Zaxonayê çi bû? Beramber belav jen. Beramber kîjanê ye? A B belavî bibûrin beramber belavî cîran. A B kîjan ê cîran e? C B C B A B çiqas danime? Kokdan sê û C B çiqas danime? Yek. Wê ev çi mar bimîne? Kokdam sê belav yek, kokdam sê. Tancanê gûşeya şêstî kokdam sê. Em ana werin gûşeya 40 cema ma a 45 a. Gûşeya 45 pile. Em werin teşe çêkin. Teşê me sêgûşak tîk e. A B C A B C Li vê dekê 45 danime û B jî ji xwe B jî tîk e not e. Em ana werin Gûşeya a sî nas bikin bê çi qey seyê. Bi nifsa vî rîbazî em ê nas bikin. Gûşeya sî. Hejmara ew pîvanên her sî gûşeya çi qey seyê? 80 pile ye kêmek. Ev her du dibi çi qey se? 45. Em ê zêdekî notî bikin. Wê çi qey sî dime? 135. 180 kêmek 135 çi qey ser cem dimîne? 45 pile. Gûşeya sî 45 pile ye. Dirêjahiyên wan ev her du Yeksan in. Ev yek santîmetir e û ev jî yek santîmetir e. Em werin dirêjahiya jenê bibînin. Divê em dirêjahiya her sî kenara jî bibînin. Diriya Fîsaxors re. Em bêjin dama jenê a sî yeksan komkirina dama her du kenarên tîk sî bî dam komkirin a Bî dam. Sî bî. Sî bî çi qeyse ye? Yek dam. A bî çi qeyse dirêjahiya wê? Yek dam. Yek dam yek e. Komkirin yek dam yek e. Çi qey sed dime? Di do. Em werin a sî dam di do ye. Kokdamê wê kokdamê a sî kokdam di do. Dam kokdamê dire çi didime? A sî yeksan kokdam di do. Kokdama di do di doy. Dirêjahiya vê kinarê jî cem e derket çi qeyse ye? Kokdam di do santî mitir. Em ana werin sayn û kosayn û tancanê goşeya 45 bibînin. Saynê 45. Em werin zaxona sayn çi bû? Beramber belav jen. Em werin a 45 çi be beramberî wê yê? Beramber a gûşeya 45 a sî ev jen e. Ev jî cîran. Beramber çi qey sedanime? Yek û jen kokdam di do. Em werin par û paranê hevdanî kokdam di do bikin. Dibi yek hevdan kokdam di do kokdam di do hevdan kokdam di do. Dibi kokdam di do. Belav di do. Yek belav kokdam di do, kokdam di do, kokdama di duwa, belavî kokdama di duwa, hejmara di duwa didime. Saynê 45 çi qey semer derket? Kokdam di do, belav di do. Em werin kosaynê 45 Kosaynê 45. Zaxona kosayn çi bû? Cîran, belav, jen. Cîran kîjanê ye? Sî, bî. Jen, a, sî. Sî, bî. Sî, bî. Çi qeyse ye? Yek û a, sî, kokdam, di do ye. Em werin dîsi par û paranê hevdanî kokdama di dua bikin. Ji bo kokdam di paranê di nemîne. Çi cem dimîne? Kokdam di do, yek hevdan kokdam di do, kokdama di dua didime û kokdam di do hevdan kokdam di do di do didime. Kosaynê jî kokdam di do belav di do didime. Em ana werin tancanê tancanê gûşeya 45. Zaxona tancan çi ye? Beramber belav cîran. Beramber a b. A b. Cîran c b c b. A b çi qey sedanî me? Yek û c b jî yek. Yek belav yek, yek merde dikeve. Ev li vê dekê tancanê 45 yek dayî me. Tancanê yek dayî me. Em ana werin van van gûşeya saynê wa û kosaynê wa em têxin tabloyekê û nêvê tabloyê ezber bikin. Ji xwe yanî gava ku nas bikin bê saynê wê û kosaynê wî na ji we em naxwazin bê hûn ê çilo nas bikin lê divê hûn vê tabloyê ezber bikin. Em werin ev gûşeya têta ye. Gûşeya sihî û a 45 û a 60 sin ê têta cosine têta tancan têta. Em ana werin bi hev re tabloya xwe dagirin. Saynê gûşeya sihî. Li vê dekê saynê gûşeya a sihî çi qey semar derketibû? Yek belav di du. Yek belav di du. Kosaynê gûşeya sihî çi qey semar derketibû? Kokdam sê belav di du. Tancanê gûşeya a sihî çi qey seyim? Kokdam sê belav sê. Em werin ana gûşeya 45 a. Saynê 45 çi qey se li cem me derketibû? Li vê dekê vayê saynê ê 45 a kokdam di du belav di du. Kosaynê ê çi qey se mar derketibû? Kokdam di du belav di du. Em werin tancanê 45 çi qey se mar derketibû? Yek. Ma gûşeya 60 li cem me. Gûşeya a 60 wê saynê ê na çi qey se bi? Werin vê dekê gûşeya a şêstî saynê ê kokdam sê belav di du. Em werin kosaynê şêstî çi qey se bû? Yek belav di du tancanê ê kokdam sê. Divê hûn vê tabloyê xweşik ezber bikin, sayn û kosayn û tancanê gûşeya sîh û 45 û şêstî hûn ê xweşik ezber bikin. Em ana werin pêkanînên gûşeyên navdar. Em ê çawa va pêkanînan çareser bikin? Ji me re gotine çi? Gotine A, B, C sê gûşeyeke ku di B de tîk be. Û BC li vê dekê BC çiqas danime? Heşt danime. Û A 60 danime. Gûşeya A 60 e. Gotin ji me re çi ji me xwestine em dirêjahiya A, C em bibînin. Em ana werin destpêkê jen û cîran û beramber em nas bikin. Em ê li gorî kîja gûşeyê nas bikin li gorî gûşeya ku wa dayî me gotin a a 60 e. A a danime em wê werin vêna bikin çi? C B ev a şêstî ye. Kîja beramber e? Ev beramber e. Her tim destpêkê divê hûn nas bikin kîjanê beramber e û kîjanê jen e û kîjanê cîran e. Ev jî jen e, a C jen e ji ber ku beramberî gûşeya tîk e. Ev cîran. Ana vê dekê çima xwestine gotine em dirêjahiya a C bibînin. A C çi ye? A C jen e. Em ê werin di riya kîjanê re kîja zaxonê re derxin sayn, kosayn wele tancan. Sayn wele kosayn wele tancan. Ana wa beramber dayî me. Beramber dayîn me û jen nenas e. Beramber belavî jen a kîjanê ye? A sayn e. Em ê werin di riya sayn re em ê nas bikin. Çare. Em ê zaxona sayn bibin. Sayn ji kîja gûşeyê re? Gûşeya 60. Sayn çi belavî çi bû? Beramber, belav, jen. Beramber C, B û jen A, C. Em ana werin vê dekê deynin. Beramber beramber li vê dekê çi ye? Heşt e. Û jen A, C. Asî, mîni. Li vê dekê eva han ne rêje ye. Em ê rêja çi bibin a saynê şêstî. Saynê şêstî em werin beramber. Beramber çiqas danime? Heşt danime. Jen çi jen? Jen a sî ye û ji xwe ji me xwestine ku em nas bikin. Ana sî bî belavî a sî. Eveya ne rêje ye. Wê eveya rêjeya çi be? A gûşeya a şêstî. Ê saynê gûşeya şêst çi qeyse ye? Divê hûn nas bikin ew tabloya ku ana me danî divê hûn ezber bikin û nas bikin ino saynê gûşeya şêstî çi qeyse ye? Kokdam sê belav di du. Em ana werin di riya çeperastê re em ê nas bikin bê dirêjahiya a sî çi qeyse ye? Em werin di du hevdan heşt belav kokdam sê. Di du hevdan heşt 16 belav kokdam sê. Em werin par û paranê par û peranê em ê hevdanî kokdama siya bikin ji bo kokdam di paranê dinemîne 16 Kokdam sê Kokdam sê hevdan Kokdam sê 16 Kokdam sê Kokdam sê hevdan Kokdam sê sê dime. Santî mitir. 16 kokdam sê belav sê santî mitir ev dirêjahiya a jen mar derket wo dît bê me çi riyê re me nas kir bê dirêjahiya vêna dirêjahiya a a sî a jenê çi qeyse mar derket di riya saynê şêstî re saynê şêstî re me nas kir bê çi qeysey kokdam sê belav di do û û çeperastê re me nas kir bê dirêjahiya jenê çi qeyseyê. Em ana werin Pêkanîna a duyem. Gotina A, B, C sêkûşeyeke ku di B de tîk be. A, B tîk e. A, C çi qeyse danime? A, C heşt danime û gûşeya C sîh danime, avaya sîh pile danime. Gotina em dirêjahiya B, C çi ji me xwestine? Dirêjahiya B, C em bibînin. Dîsa ji we bêjim destpêkê beramber cîran jen nas bikin bê kîjanê ye. Ev jen e beramberî gûşeya tîk e. Ev gûşeya sî danime. Eva sî em ê li gorî a sî herin ji ber ku wana a sî dayî me ev dibe beramber. Beramber çi li cem me dimîne? Cîran. Ana we dirêjahiya CB ji me xwestine. Dirêjahiya CB ji me xwestine. CB li cem me çi ye? Cîran e. Û çi dane me? Wana jen dayî me. Em nikarin cîran belav jen bibin. Cîran belavî jen ev zaxona çi bû? Zaxona kosayîn bû. Em ê werin di riya kosayîn re nas bikin. Kosaynê Kosaynê gûşeya a sihî. Em werin zaxona kosayn çi bû? Cîran belav jen. Cîran wê dekê sî bî rêja wê û a jen a sî. Em ana werin cîran li vê dekê sî bî jen çi qeyse danime? Heşt danime. Em werin ev rêje ev rêje wê çi be? Wê saynê sihî be. Saynê biborin kosaynê sihî. Kosaynê sihî çi qeyse ye? Kokdam sê belav di du. Em werin di riya çeperastê re em nas bikin. Sî bî heşt kokdam sê belav di du. Heşt û di du bi hevdor sade dibin çi dime çar kokdam sê santî mitir. Me ev jî. Di riya cosine re me nas kir. Me nas kir ino ev cîran in û wan jen dayî me. Me di riya cosine re ji ber ku zagonayê cîran belavî jenê ye û di riya çeperastê re em ê nas bikin. Em ana werin pêkanîna sêyem. ABC sêkûşeyeke di bî de tîk e. BC dirêjahiya BC heft kokdam sê danime û gûşeya AC sîh danime. Gûşeya C sîh danime. Gotine em dirêjahiya A B bibînin. Dirêjahiya A B bibînin. Em dirêjahiya A B bibînin. Em werin çare bikin. A C jen A B beramber e. B C cîran. Wana çi danime? Wana B C danime. Cîran danime û çi ji me xwestine? Dirêjahiya beramberê ji me xwestine. Cîran danime û dirêjahiya beramberê ji me xwestine. Wê evaya beramber û cîran her du dikevin kîja zagonê? Zagona tancan. Em ana werin di riya tancan kîja gûşe ye? A C. Zagonayê çi ye? Beramber, belav, cîran. Beramber a rêjeya wê a b ye cîran b c. Beramber a b. Em ana werin cîran. Cîran çi qeyse danime? Heft kokdam sê. Ev rêje wê tancanê kîja gûşeyî bi? Wê tancanê gûşeya a sîh bi. Tancanê gûşeya sîh çi bû? Kokdam sê belav sê. Em werin di riya çeperastê re. A B yeksan heft kokdam sê hevdan kokdam sê belav sê. Em werin ji xwe wê her hejmarek wê her ev hejmarek sê kokdam sê belav kokdam sê hûn dikarin wilo bikin heft Kokdam sê, hevdan, kokdam sê. Ev hejmara sêyem ji xwe ez dibêjim berê hûn zanin ino her hejmarek wê bibe kokdam sê, hevdan, kokdam sê. Wê bi hevdûr sade bibin. Kokdam sê bi kokdam sê re kokdam sê, kokdam sê re wê sade bibe. Çil cem me dimîne heft santî mitr. Me dirêjahiya a bî jî me nas kir heft santî mitr bû. Di riya sayn û kosayn û tancan re me nas kirin. Wana kenar nedabû me lê di riya gûşeyê wan re me nas kir bê çi qeyse ye. Di riya ew goşeyên ê ku tabloyê di we nas kirin sayn û kosayn û tancan me nas kirin dirêjahiyên van kenara bê çi qeyse ne. Em ana werin mînakê bibin. Mînak. Gotine em nirxê em nirxê a a em bibînin bê a çi danime. Kosaynê. Zaxona 60. Em li binî deynin ji bo cî têrayê bikin. Lê ev wê berdewamiya vê be ji ber ku cî li vê dekê tune. Kosaynê 60 hevdan saynê 30 kêmek saynê 60 hevdan Kosaynê gûşeya 30 em bibînin. Em werin çare bikin. Kosaynê 60 gotine em nirxê a bibînin. Kosaynê 60 hevdan saynê 30 kêmek saynê 60 hevdan kosaynê 30. Em werin kosaynê şêstî çi qeys hebû? Yek belav di do. Hevdan saynê guşeya sihî çi qeys hebû? Yek belav di do. Neqeba wa çi ye? Kêmek. Em werin saynê guşeya 60 çi qeys hebû? Kokdam sê belav di do. Hevdan Kosaynê guşeya sihî çi qeys hebû? Kokdam sê belav di do. Em ana werin yek hevdan yek, yek di do hevdan di do, çar di dime, kêmek, kokdama siya hevdan kokdama siya, sê dime, di do hevdan di do, çar. Em werin yek kêmekî siya Kêmek di do dime û paranê yê wek hev in, em ê wek wê deynin. Belav di do, belav di do. Wê çi qeysî bidime? Kêmek yek belav di do. Bersiva me çi qeyse derket? Kêmek yek belav di do. Wê ara hinek ji we bêjin çima li vê dekê kêmek derketiye. Ev kêmek ne ne dirêjahiya kenarekê ye, ev ne kenar e, lê ew nirxê a ye. Gotinê nirxê a bibînin ne gotin ne dirêjahiya kenarekî û ne a çitekî, bes e gotin nirxê a ji ber wilo kêmek himar derketiye. Em ana werin mînaka duyem. Bêje heger X goşeyeke teng be, em nirxê wê ya ku rasteya têkiliya ev têkiliya me ye, di do saynê X yeksanî tancan dam a şêstî kêmekî di do tancan dam a 45 a em bibînin. Em nirxê X eva di do saynê X em bibînin. Em werin em ê çawa çare bikin? Di do saynê êkis em werin. Tancanê ê guşeya şêstî çi qeyse bû? Kokdam sê windamê ji bîr nekin. Ev dama han jî hûn ê deynin. Kêmek di do, kêmek di do me deynin. Tancanê guşeya a 45 a çi qeys hebû? Yek dam. Em werin. Kokdama siya dam, dam, kokdamê dire çi dimîne? Sê. Kêmek vê de di do. Yek dam çi qeyse ye? Yek e. Di do hevdanî yekê di do li cem dimîne. Di do saynê x. Em ana werin sê kêmek di do yek cem dimîne. Eva ya jî di do saynê x. Em ana werin nirxê x çawa bibînin? Ê nas li alîkî û ê nenas li alîkî. X nenas e lê ev ana ev di do em zanin bê çi qeyse ye. Em ê bi belavî yekê bikin. Dibi saynê x. Yeksan, yek, belav, di do. Saynê çi yek belav di do ye? Ka bînin bîra xwe. Saynê çi yek belav di do ye? Saynê gûşeya a sihî. Saynê gûşeya a sihî ye. Ana nirxê x wê çi qeyse bi li cem me? Wê nirxê x. Sîh bi. Ev êksa han ji me bû nirxê ne bû sîh ji ber ku eva ya yek belav dido saynê gûşeya a sîhî ye. Ev sayn e. Ev a kîja gûşeyê a sîhî ye. Me nirxê êks bi vî awayî me dît. Xwendekarên hêja li vê dekê ew bi vî rengî me wana xwe bi dawî kir. Ez bi hêvî me ku we sûd girtibe û saeta we xweş.